Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa dayika bikin. Dayik kî ne? Dayik çi dikin? Wisa di dinyayê de îlan kirine gotine roya 12 Mayisê roya dayika ye. Îca 12 Mayisê rokî ye ama sal 365 roj e. Dayik her ro dayik e ama dinya rokê dike roya dayika. Dînê İslamê her ro kiriye roya dayika. Kur'an-ı Kerim kelamê Xweda dibêj dayika xwe re nebin of jî ama dinya rokê dike roya dayika. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam sax e wextê heyata wî de zilamekî dayika wî nexweş e nikare birê de here dayika xwe daye pişta xwe biriye hecê adabê hecê pê daye kirine dora Kabê gerandiye vesaire dinêre Hazreti Resulullah wa dûre ye divê ez em ziyareta Hazreti Resulullah bikim. Diçe ba Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam ziyaretiya wî dike dibe ya Resulullah ev ya ku li pişta min diya min e. Min ji filan derê wê aniye li pişta xwe temamê adabê hecê bi daye kirinê û ez ê wê bibim malê heta sax be jî ez ê xizmeta wê bikim. Gelo ez ji binê emeka wê derketime derneketime heta Resulullah dibe yek sancî ku ji bo te kişandiye te heqê wê sanciyê nedaye. Dinya rokê dike roya dayika. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe en gunahê mezin çi ne hûn zanin? Yek dibe en ê mezin ji xwe ew e ku meriv şîrk ji Xweda re çêke. Piştî wî jî dibe ji dayika xwe re meriv saygîsiya bike. Pir gunahekî mezin. Quran dibe ya nebin of jî. Dayik kî ne? Dayik neh meha me dizike xwe da xwe dikin. Wî neh mehî wisa bi eziyet derbas dibe ancax ê ku dayik be zane çawa ye. Hani meselekî meşhûr heye dinêrin wa xoce menşûr jû da tê û ser pişta kerê dikeve erdê diçin baz didin diçin baz dibe xoce tu çawa yî tu çawa yî dibe herin yekî ku ser pişta erdê ketibe xwarê jê bipirsin ew zane ku ez çawa me. Çiqas ji we re bêjim hûn nizanin yani. Yani hinek tişt nayên tarîfkirinê tarîfa wî pir zor e yani. Yani însanekî ku ji dayika xwe bûbe ku kor hatibe dinyayê çawa meriv nikare renga bi serî wî xe mesela vî rengî spî ye vî rengî şîn e vî rengî sor e vesaire a ê ku dayiktî jî nedîtibe nizane ku dayiktî çiqas zehmet e yani. O de hinek ehmeqê me ne o de te de te taskî şîr da ez heqê şîrê te bim te. Taskî şîr dayekî. Diya meriv meriv efû neke ciyê meriv cennetê tune tune. En ê paşiyê ê Müslüman ku di cehennemê de dimînin en ê paşiyê em paş ku waja waja wan diçe guhê Hazreti Resulullah Hazreti Resulullah tê dinere hê di cennetê nîne cehennemê de ne ama îman xelas kirine ew kî ne ew ê ku li dinyaya qelbê diya xwe bavê xwe jine ew dûr de. Tabi Hazreti Resulullah secde dike ji Rabbê Alemê re dibe heta tu efû nekî ez ranam serê xwe secde re nakim ya Rabbî. Xweda Teala dibe bira ji wan pirse dibe. Diya wan kî wan efû bike dibe hê ez ê wan ji cehenneme derxim Hazreti Resulullah diçe ba dayika wan dibe dibe wan efû bikin evane dibin wan efû nakin pir li dinyayê qelbê me hiştine. Hazreti Resulullah dibe werin li wan binirin ku li wan nirin di agir de dibînin dîsa hê hê efû dikin hê wan însana ji agirê cehennemê dertên. Dayik wisa bi rehetî nabe dayik. Nehe meha me dizike xwe da xwe kiriye. Wî neh mehî ji re eziyet bûye. Ne xweşik xwarin xwariye, ne xweşik karibiye baz de, ne xweşik kariye razê xwe li vî alî li wî alî bixelbîne. Doğum ayrî ayrî zehmetekî mezin e. Heta dînê İslamê dibe pîreka ku di ber doğumê de wefat bike dikeve fedla şehîda. Ew ku merteba wê pîrekê mezin dibe. Hanî dünyayê en hindik du sala şîr daye me. Binê me paqij kiriye. Bi heyran bi qurban dirikî destê me de çê pênc car gotiye çavê me birjê. Stiyên bişkê. Xweza ew dirik destê min da biçûna. Naxwe dide meriva. Li xwe nake li meriva dike. Dayikê evî. Tarîfa dayikê tamamê yazar û çîzerê dünyayê werin nikarin tamamî nebêjin. Dayik kuştiye ya. İca yek sebîkî ku tê dünya hewqa zehmet e. Dayik heye yek, du, dey heft sebî aniye dünya her sebîkî re ayrî ayrî wisa bî. Binê me paqijkirin wisa rehet nîne. Car hebiye royê sê cara, çar cara, pênc cara binê me paqijkirin. Wê bîna pîs af bûyrin çiye pozê wan ama bi zewq, bi kêf, bi xweşî binê me paqijkirine me şûştine. Bi şev xewa xwe herimandine, xewa xwe. Em sürekli li milê wan bûne. Me eziyet daye wan, me tehde daye wan, me li pişta xwe hilgirtine. Çûne îş, çûne çolê, tütünê top kirine, pembû top kirine vesaire em jî pişta wan bûne. A dayik ev işte. Ku bipirsin, ji min bipirsin bêjin tu nikarî tarîfa çi bikî, ez ê bêjim ez nikarim tarîfa dayika bikim. Çünkü tarîfa dayika pir zor e. Em di zikê dayika xwe de çêdibin, zikê dayika xwe de mezin dibin ama em di qelbê dayika xwe de, di çavê dayika xwe de ti carî mezin nabin. Çünkü em di qelbê wan de, di çavê wan de em piçûk in daîma. Em piçûk in. Dilê wan bi me ve ye. Em bin 20 salî, 30 salî, em bizewicin zarokên me jî çêbin, dilê wan bi me ve ye. Ev dayik e işte. Bav jî tabii ki li ser ewlada dêşên, ji wan re mal tînin, milk tînin, dixebitin. Pêşeroja wan dixwazin ku vekin ji wan re xaniya bikirin li gorî mal varlıya wan, ji wan re sola dikirin, cila dikirin ama weka dayika nîne. Dayik ayrî ye, bav ayrî ye. Bav bi şev razê ama dê bi şev ber dayikê dimîne, ber ewlad dimîne ewlad. Hele hele ku ewlad nexweş dikeve ji xwe dê dimire. Dayik. Ku meriv li belgesela dinêre, belgeselê heywana dinêre ku pir derketine ku heywana dayik xwe bi qurbana ewlada xwe kiriye. Mar hatiye xwe daye pêşî. Şêr hatiye xwe daye pêşî. Ketine cem tîmseh hatiye xwe daye pêşî ewlada wî xelas bîye. A dayik ev işte. Em çi bikin? Em çawa bikin? Em heqê dayika nikarin bidin. Nayê dayînê ye. Ama em heta karibin em qelbê dayika xwe nehêlin. Em wan mutlî bikin ku Rebê alemê jî me mutlî bike. Mutlîbûna dayika pir rehet e. Dayik pir xweş mutlî dibin. Meriv here destê wê paç dike, meriv here riyê wê paç dike. Meriv gulekî jê re ve dayik mutlî dibe, mutlî dibe. Kêfa dayikê tê. Meriv bê dayê tu çawa wê kêfa wê tê. Xwedê wê me bide xatirê wan dayika. Eger em ji dayika xwe re baş bin. Yani cana meriv weka bilbil leq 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 meriv ha xeber dide cana jî kelîme ji dayê meriv dernayê. Îro jî wisa bûye. Çimkî em behsa dayika dikin. Dayikê ku rehmet kirine, Xweda rehma xwe li tamamê dayika bike. Dayikê ku sax in, Xwedayê Teala selametiyê bide wan. Dayikê ku ewladê wan nexweş in li ber ewladê xwe ne Rebê alemê. Di zemanekî pir nêza ewladê wan şîfa bide wan. Şîfa bide ewladê wan ku kêf û kêfa wan were. O dayikê özellikle Gazze ku li ber çavê wan ewladê wan perçe bûne, li ber çavê wan ewladê wan temamî mirine. Xwedê selametiyê ji wan re bişîne. Xwedê rêka xweş ji wan re bişîne û Xwedê vê zulmê ser wan rake, ser temamê dinyayê jî rake yanî. Û Xwedê wan û ewladê wan û me û dayikê me di cennetê de mutlî bike. Ez tê me destê temamê dayika roja we temamê dayika pîroz be. Hûn bibînin di xêr û xweşiyê de.